Ez niha li Balafirxaneya Navdewletî ya bajarê Qamişlo me. Ku tê payîn demjimêr di do nîva şandeyeke ji hêzên ewlekariyê yên hikûmeta Şamê an ku Emnil Am derbasî Balafirxaneya Qamişlo bibe û rewşa li vê derê ji nêz ve nas bike. Ew şande bi serkêşiya fermandarê hêzên ewlekariyê yên hikûmeta Şamê Merwan El Elî ye. Di pêşwaziya wan de wê fermandarê hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê Mehmûd Xelîl an ku Siyamend Efrîn be. Di pêşwaziya wan de be wê rewşa balafirxaneyê ji nêz ve ji bo wan bide diyarkirin. Li gorî agahiyan tê payîn ku di hundirê balafirxaneyê de dê civînek were lidarxistin di navbera asayîş û hêzên ewlekariyê yên hikûmeta Şamê de. Ji dema ku rejîma El Esed hatî hilweşandin ev balafirxane ji kar hatiye rawestandin, tu balafir ji vê derê nefirîne. Lê niha û li gorî hevpeymana ku di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de hatiye îmzekirin, ji heşt bendan ew peyman têye lidarxistin. Peymana destpêkê agirbest bû, ya duyemîn ku hêzên Emnil Am ên ku hêzên ewlekariyê derbasî xaleke çarkoşeya ewlekariyê li Hesekê û Qamişlo bibin. Xala sêyemîn ew e ku li ser Kobanê dorpêç were rakirin, Kesên ku dîl hatine girtin werin berdan û hêzên eskerî ji xalên ku bi pêş de hatine bi paş de vekişin. Îro şandeya ku were wê tenê torekê li nava balafirxaneyê bavêje û wê biçe. Ev balafirxane niha kar nake. Piştî ku xalên destpêkê yên eskerî li ser rûyê erdê werin cîbicîkirin piştre êdî wê balafirxane meseletê petrolê, dergehê sînorî wê ev mijar li ser rûyê erdê werin cîbicîkirin.